Hûn çawan xwendekarê delal? Îro wana me mêwana kê nih bibin ji pirtûka xwe wana menî îro nîşankirina bistûna. Çawa yê nîşankirina bistûna ji bo çi pêk tê? Nîşankirina bistûna ji bo hevrûkirina daneyan alîkariya me dike. Çawa ye? Ana ge ez bêjim wek mînak şagirt xwendekarê di refê de hene. Ez bêjim bê Ehmed, Xelat, ez bêjim Leyla, ez bêjim navê we bêjim. Her cakirdekî pileya wî heye di wana zanyarî de, di wana ziman de, di bîrkarî de her yek pileya wa heye. Ez çawa ez ê çîk bikim? Ez ê va her yek navê wa deynim, ez ê pileya wa diyar bikim, ez ê binerim bê kê ji kê bêhtir birî, kê ji kê kêmtir birî, kê wek hev birî pile. Ev em çilo em karin va vê vî tiştî nîşan bikin? Em karin bi nîşankirina bistûna em vî tiştî diyar bikin û zelal bikin ji her kesî re. Anelba min mînak ke yê bala xwe bidênê guh darî vê mînakê bibin hûn ê nas bikin bê nîşankirina bistûna çi ye. Li vê delba min gul hene, li vê de gulê min bi rengê şîn çend gul in, di do ye, bi rengê reş sisê ye, bi rengê sor pênc e. Li vê delba min tabloya va Gula danîne û rengê wan her rengek çi qeyseyê çend hejmar in. Ana ku ez bêm bi nîşankirina stûna çêkim ez ê çawa çêkim. Bala xwe bidênê destpêkê ez ê sê çend reng li ba min hene sisê ez ê sê mêlkêşa li rex hev çêkim. Ev sê milkêş me li rex hev çêkir. Di van milkêşa de ez ê çi binivîsim? Ez ê rengê gula şîn, dûrê reş, rengê reş, Dûrê rengê sor. Li vê de ev li aliyê rast, ev li rex hev li binî mi danî mi danî li rex hev, ana li aliyê çepê ez ê li jora hev dama çêkim. Ez ê dama çêkim. Bala xwe bidênê li vê de ez ê îca dama li jora hev çêkim. Yek, du, sê, çar, pênc. Bala xwe bidênê ez ê dama li gorî hejmara çêkim biborînim ji bo ku li vê de nivîsandina me Rast bi vayî ev sê milkêş min çêkir min reng çê danî şîn, reş, sor. Li vê dema go li aliyê çepê zêda ma çêkim. Bala xwe bidênê. Damik, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Ez ê di va dama çi binivîsim? Ez ê hejmara binivîsim. Ji hejmara yek. Di du, sisê, çar, pênc, şeş, heft. Ev mi li vê de va mi, mi li vê de mi milkêşê xwe danîn li rex hev û li vê de mi li aliyê çepê mi dam çêkirin. Ana zêbê mî canîşan bikim. Çawa her rengekî li gorî hejmara godanê me zê nîşan bikim. Ana gotinê rengê şîn di doyî ez ê bêm di di milkêşê de li jora rengê şîn çêkim. Ev di do. Ana ji mir gotinê rengê reş sisêyê ez ê bêm li jora rengê reş sê milkêşê di çêkim û li Rastî damê xwe ha. Li rastî damê xwe hûn ê çêkin ev yek, ev di du, ev si sê. Ana ji min gotinê rengê sor pênc. Ez ê bêm pênc milkêşa li rasta wê çêkim. Heta hejmara pênc. Yek, di du, si sê, çar, biborînin li vê de. Ev a pênca. Wilo min çêkir min nîşankirina bistûna. Ana mînakek di jî li ba me bala xwe bidin vê mînakê û ez karim bi rêbazekî di jî çêkim. Ez ne milkêşa çêkim û ez ne dama çêkim. Bala xwe bidê nê ez ê rêbazê di çi ji wer bêjim, di tîra em çêkin, di tîra tîk, di tîra tîk em çêkin. Li vê de ana ku ez bêm tabloyê ji va gogê danime, gogin biçûçik xistine ji mir groverekê mezin di, ez ê bêm ji li vê de Ana gozbîn vê de tabloyekî destpêkê çêkim. Vazê tabloya wa çêkim. Li vê de zêdeynim reng û li vê de gog. Ez ê bêm her rengekî bê çend in. Rengê sor çend gog danime? Yek, do, sê, çar, pênc. Şeş reng dan min. Rengê sor şeş gog in. Rengê şîn pênc gog in. Rengê kesk çend gog dane min? Çar dane min. Ana kamê bên bi hev dûr nîşan bikin nîşana bistûna. Ez ê li vê de Li vê de zêde tîra me gomê tîk çêkin. Tîrekê li binî wilo zê çêkin û zê tîrekê di bibin bi jor de. Li vê de her du tîrê min bûn tîk. Li vê de zê çi binivîsim? Li vê de ez ê renga binivîsim. Reng. Û li vê de hejmar. Ana bala xwe bidêne zê bêm renga binivîsim. Çend reng li ba min? Şîn. Li ba min. Li ba min şîn. Û li ba min sor û li ba min çi jî nivîsandine? Li ba min rengê kesk. Li ba min rengê kesk jî nivîsandine. Ana li vê de bala xwe bidêne ez ê li vê de çi bikim? Ez ê bêm hejmara binivîsim. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, ez karim bêjim heft. Ana zêbê mîca nîşan bikim her gogek her gogekê û li gorî rengê we. Sor, sor, çend danê min? Şeş. Ez ê bêm çawa bikim? Bala xwe bidênê ez ê bêm li vê de xêzkekê heta rastî hejmara şeş ez ê bikişînim û ez ê rengê sor reng bikim. Ana dûr danê min rengê şîn. Rengê şîn çend gog in? Pênc in. Ez ê bêm bikişînim lê rastî hejmara Pênc û li rastî rengê şîn. Ev pênc. Ana dûr rengê çi danê min? Kesk. Kesk çend danê min? Çar. Ez ê bên di rastî çara reng bikim bi rengê kesk. Wilo nîşankirina bi stûnayê. Ana gijwer bêjim. Rengê sor bi çenda ji rengê şîn gelektir e? Bi yekê. Li vê de pênc li vê de şeş e. Ge ez bêjim rengê kesk bi çenda ji şîn hindiktir e? Bi yekê. Li vê de jî em karin li navbera wa de ji bo hevrûkirinê di navbera renga de, goga de em çêkin. Wilo em karin hevrûkirinê li gorî stûnê xwe nas bikin. Ana kam bi hevdû re harin hindariyê pirtûka xwe çareser bikin. Pirsa me nî yekem li vê de tabloyek danime, navê kesa tê de ye û her kesek hejmara pileya wa ji me re danîne, li vê de jî di tîrê xwe nî tîk me çêkirine em ê bên nîşan bikin. Li ser van tîra bi stûna bê her kesik çend pile birî. Ana bala xwe bidênê dibêje Cûdî di do. Ana li vê de ev ev tîra vê de me nav danîne nivîsandine û li vê de me hejmar nivîsandine. Ana me bê navê Cûdî. Lê rastî navê Cûdî mê çend çika bikişînin di diwa mê bên heta hejmara di diwa em ê nîşan bikin. Ana dûrê dibêjin canê 5 pille biriye. Em ê bên li rastî hejmara 5 em ê nîşan bikin. Em ê bên dûrê navê Roha danime çend pillê wêne çar in em ê bên li rastî çara û navê Roha em ê nîşan bikin. Wilo wilo me nîşan kir her şagirtekî ya her kesekî çi hejmar biriye û me bistûna nîşan kir li ser her du tîrê xwe. Wilo em giyan çareseriya pirsa xwe niyekem pirsê me nîmayî di pirtûka we de ez bi hêvî me hûn jî bi hemê rêbazî li malê çareser bikin û em wilo giyan dawiya pirtûka xwe ez bi hêvî me ku we sûd ji va wanê me girtibe.